Siyasetmedarê Kurd Şêrgo Ebas 44 salan li Amerîkayê dimîne serdana Rojavayî Kurdistanê kiriye yanî niha li vê herêmê ye. Şêrgo Ebas ji Ronahî TV re dibêje ku rewşa siyasî ya niha li Rojava ji ya di dema rejîma Be'es pir û pir baştir e li gor şopandina wî û li gor dîtina wî li ser erdê. Her wiha Şêrgo Ebas xwest ku her kes beşdarî avabûna welatê xwe bibe yanî daxwazekê ji wan dike. Lê Ebas balê dikişîne ser mijareke girîng ku îro her kes behsa wê dike. Ji xwe li Amerîkayê ye, 44 sal in li wî welatî ye, çapemeniya wê derê dişopîne, rayedarên wê derê nas dike, behsa helwesta Tom Barak a li vê derê dike. Dibêje ku ew helwesta nûnerê Amerîkayê Tom Barak yê li Sûriyê qet û qet nûnertiya siyaseta Amerîkayê nake. Tedî li Amerîka jiyana li Amerîka dimêne. Ew zêdeyî 40 û nêzîkî 44 sal li Amerîka dimênim. Me dixwest serdana Kurdistanê bikin. Vêdê em hatine Kurdistanê kêfxweş in. Em bêjin îdara zatî heye û hem miletekî yanî wedekî baştir siyasî ji bo Kurda baştir e. Ji berê berê Be'sî bû, nîzamê şimûlî bû, em çûn mafê Kurda dibirin. Kurd miletekî nerm e, qenc e, dixwaze bi Ereba re bê, bi Siryana re bê, bi her kesî re yanî dixwaze bieyşe jiyaneke baş ne weke radîkol îslameke siyasî ew DAIŞî bike ev tiştê ha em ne pêre ne. Mir anîne ev îlaxirê ev heme tesîrek li miletê Kurd kir. Navê gunda guhertin, nifûsê wan ji wan standin, mafê wan hebûn, erdê wan ji wan standin. Ev qas te'de hebû, dixwestin hewiya kurdî unda bikin. Ser mehafilê duwelî me kar kir û me da xuya kirin, ji hem ji Kongres bigire, ji Meclis Şiyûx bigire, ji Security Council bigire, ji lobiyê Yehûdiyan bigire ji ber ku cihê qerarê tesîra wan heye. Sistemê duwelî em difikirin niha ino heme destê Tam Barak de. Tam Barak ne ne destê wî de heme tişt. Ew hatiye wê fewdê çêke. Bes tiştê muhim ka li Amerîka çi çêdê. Li Amerîka çi dibê? Amerîka ne dijî federaliyê. Kurdistanê ava dike û divê em ji me tê xwestin îro me alîkariya wa bikin. Me wextekî alîkariya Kurdistana Başûr kiriye, niha ji me tê xwestin alîkariya Kurdistana Rojava bikin. Ev jî tiştê wacibê me ye, em ne em mecbûr in bikin. Ji me tê îro li ser mehafilê duwelî dengê wa bigihîne cihê qerarê. Ji ber ku cihê qerarê muhim e ji me re. Û ev yanî ser vî esasî teban ez hatime ziyareta we û spasiya yanî miletê Kurdistanê dikim li vê de ku yanî îstiqbaleke baş me re kirin û ta ji Kurda bê Ew silahê xwe çekê xwe neyên divê hîfazê ser va muktesebate bikin bi zimanê erebî min dibêjin vê nuqtê muhim e ji me re ji ber ku ew ê hat ne cihê sîqetê ne ew ê ha li wan meyzin birayê wan elewî îsmaîlî ê krîstiyan ê dirûz pê çi dikine ji wa ê mecazi re xirabtir mekin.